Radyoya denge gel, denge azadiye. Jinavenda Nuçiana Radyo Denge Gel'den başkodarin Hejayir 19 May 2024 şemili Brüksel saat 11 Lamedi 12 Hemen Nuçianda Navarojede peşkeş bikin demdem azadiya reber apuya. Artêşa Tirk navçeya Wanê li Elbakê destpêrîşa dagirkeriyek kir walîtiya dagirkeriya Wanê li navçeya Elbakê gelek herên wekî herêmên taybet ragihand piştî qedexeya walîtiya Artêşa Tirka dagirker destpêrîşekên wê dagirkeriyê da destpêkirin li gorî çavkanên herêm li gelek herêmên Elbakê tevgerek dagirkeriyê hat destpêkirin bi sedan leşkerên artêşê beşdarî tevgerê bûne. Eleonora Banakosi Abdullah Öcalan haqiqete divêj bu azadî wî têkoşîn bêdayîn. Li çar parçeyên Kurdistan û li gelek welatên cîhanê ji bo şikandina pergala îşkence ya li îmraliyê berxwedanek heye komeleya Fanti di Pas a İtalî jî piştgiriyê dide vê berxwedanê. Seroka komeleyê Eleonora Banakosi têkildarî mijarê axî û ha got ev têcî rewşeke me tirsîdarê û ti hukûktêrê rewakirina wê nake. Em hemû berpirsyarên van şert û mercanin ku Abdullah Öcalan têde dijî. Banakorsi bi taybet balkişan ser rista İtalya ya di komployê de ûha got. Bi taybet İtalya berpirsyarê van şert û mercane. Ji ber ku Abdullah Öcalan li İtalyayê bû piştî ku ji vir derket hat girtin. Her çiqas İtalya vê berpirsyariya xwe qebûl neke jî haya me baş ji vê rewşê heye. Eleonora got ew wek komele paradigmaya rêbera pod parêzin û wiha dewam kir. Lewma em bi her kesî ku dixwaze fikrên Abdullah Öcalan derbasî jiyanê bike di nav hevgirtinê de ne. Banakorsi di dawî de wiha dibêje em nikarin heqîqet û rastiyê înkar bikin û çavên xwe ji van şertan re bigirin. Lewma ji bo azadiya heqîqet û rastiyê divê em têbikoşin. Li Kaselê ji bo azadiya rêber Apo meş hat li darxistin li bajarê Kaselê Almanyayê di çarçova pengava ji rêber raporê azadî meşek hat li darxistin. Komê Kurdistanê îstasyona trênê ya navên de Kaselê hatin bahev û ji bo bîranina şehîdên azadiyê deqeyek rêz girtin û pişe ber bi qada Kaselê ve meşiyan. Komê pankartên rêbertiyê azad nasnameya azadê Kurdistana azad û flamayên rêber Apo hilgirtin. Ji ev serokatiya navên de Civaka Kurta Demokratîka Kaselê axaftin hate kirin û hat gotin. Azadiya rêbertî azadiya hemû gelên Kurd e divê dem li dest rêbera povê berdan em li ku derê cîhanê dibin bila bibin têkoşîna me wê heta azadiya rêbertî û Kurdistanê azad dewam bike. Ji pêşiya zindana Kürtçilerê banga têcîtê bi dawî bikin hate kirin xizmên girtiyan di çarçova pengava ji rêber rapora azadî de çalakiyan xwe li ber deriyên zindanê didomîne. Li vê çarçoveyê de rêxistina Dem Partiya EDN li pêşiya zindana Kürtçiler li dijî pergala qirkirinê ya îmralê çalakî li darxist. Bi sedan kes beşdarî çalakiyê bûn û meşiyan meş haya pêşiya zindanê dewam kir û li vir daxuyanî hatayîn. Li sernavê girseyê hevserokê rêxistina Dem Partiya EDN Seyfettin Aydemir Xwend Seyfettin Aydemir balkişan ser binpêkirina mafê girtiyan û got pergala qirkirin û îşkenceya li îmralê belavî hemû zindanan bûye ji ber têcîtê li hemû zindanan binpêkirin gihîştî asta herî jî. Li hemberî vê pergala qirkirinê em ê her tim têbikoşin. Gerek desilat dev jî vê îsrara vê pergala qirkirinê berde. Haya ev pergal hilweşe em ê têkoşîna xwe bidomînin. Em bank li hemû kesên azadî, demokrasî û mafê parêzer di parêzin dikin ku li dîj vê pergalê dengê xwe bilind bikin piştî daxuyaniyê girseyê çalakiya rûniştinê darxist. Barmanca şikandina têcîtê û azadiya fîzîkî ya rêbera Po xelkê wargeha penaberan a Şehîd Rûstem Cûdî Maxmûr çalakiya nûbetê ku di bîstê tirma sala 2023 de da destpêkirin bi biryardariyeke xurt didome. Çalakî roja xwe ya 457 de bi dewrgirtina koma Nuhdemîn bi biryardariyeke xurt berdewam dike. Merasima dewrgirtinê li saziya malbatê şehîdan a Maxmûrê bi deqeyeke rêzgirtinê ji bo tevahî şehîdên
Tevger Azadiya Kurdistanê dest pê kir. Piştî rêzgirtinê li ser navê koma heşt û nehemîn evîn Nerwehî axivî. Piştî daxuyanê çalakî bi duruşmeyan devirgirtina koma nuhtemîn hate kirin. Eğit ronahiyar yaman, qram pilaya لسر رهبر آتو ام شهمزار دکین و حتی آزادی فیزیکی یا رهبر ما چه نبت به هر شوایی چالاکی خواه همه بدومینین. این کود دست وان دناوا و تجریده ده ام وان همویان شهمزار دکین بیشی سرک آبکو بیشی برخوادان ایمرالی بیشی برخوادان Hilbijartinên Başûrê Kurdistanê di dengdana taybet de zêdeyî 20,000 deng şewitîn. Duh di saat heftan de proseya dengdana taybet ya dewreya şeşemîn ya Parlamentoya Herêma Kurdistanê bi serpereştiya Komîsyona Bilind û serbixwe ya hilbijartinê ya Iraqê dest pê kir û di saat 18 êvarî bi dawî bû. Proseya dengdana taybet di çar bazinên hilbijartinê yên Herêma Kurdistanê Kerkûk û heft parêzgehên Iraqê hate kirin. Di dengdana taybet de mafê 715,906 dengdarên ji hêzên ewlekariyê pêşmerge polîs û asayîş girtî û kesên nexweş û ji wan re biyometrî hatiye çêkirin hebû. Encamên tevahiya dengên dengdana taybet wiha ye. PDK 47,767 deng, yeneke 31,530 deng, nifşên û 7,003 deng. Li gor parêzgehan encamên dengdanê taybet ji wiha ye. Parêzgeha Silêmaniyê 43,898 dengên derbastar, 13,811 dengên şewitî, yeneke 26 û 361 deng. Komele dengdarî 984 deng. Yekgirtiya İslamî 736 deng. Nifşên û 3,877 deng. Helwesta Niştimanî 1040 deng. Eniya gel 1184 deng. PDK 2,978 deng. Necdet Nuri Mehmed 1810 deng. Zina Adil Ali 568 deng. Parêzgeha Hewlêrê 36,391 dengên derbastar, 5,985 dengên şewitî, yeneke 3,491 deng. Komele dadgerî 428 deng. Yekgirtiya İslamî 333 deng. Nifşên û 2,203 deng. Helwesta Niştimanî 306 deng. Eniya gel 298 deng. PDK 25,677 deng. Tevgera Babilyon 674 deng. Muna Qahwecî 1864 deng. Rami Nuri Udiş Danyal 577 deng. Parêzgeha Duhokê 23,939 dengên derbastar, 2,056 dengên şewitî, yeneke 1,361 deng. Hevpeymana Herêma Kurdistanê 43 deng. Komela dadgerî 94 deng. Yekgirtiya İslamî 739 deng. Nifşên û 894 deng. Helwesta Niştimanî 180 deng. Eniya gel 8 deng. PDK 19,105 deng. Tevgera Babilyon 169 deng. Xems 1,434 deng. Parêzgeha Helepçe yeneke 517 deng. Yekgirtiya İslamî 8 deng. Nifşên û 29 deng. Komele dadgerî 21 deng. PDK 7 deng. Helwesta Niştimanî 9 deng. Eniya gel 3 deng. Tevgera İslamî 3 deng. Goran 1 deng. Serdem 1 deng. Cenazeyê şehîd Eylem Stêrk piştî heftû neh rojan hat wergirtin di navbera sih û sûyekê tirmê de artêşa Tirk li Herêma Elkê ya Botanê dest bi tevgera êrişê kiribû. Gêrlaniyê ji astarê Eylem Stêrk û sozlar evîn bi fedayane li dijî dagirkeran şer kir û şehîd bûn. Piştî
هشتی روژی مالبات شهید ایلم سترک جنازه کچاخو گرتن پشتی گرتنا جنازه مالباتا شهید آنی ناوچیا هزخی لور پشتی وجبین اولی شهید ایلم بگرسیی لگورستان شیخ حسن هات بشارتن. رقصنافیو ناونتویی جبو پاخشان عزیزی بانکر اکتیویستا پاخشان عزیزی دچاری طبقه سال 2023 انده جالی هزید ایران و هاتبن چاپ کرن. 23 ترمیها بوریجی دسلاتا ایران لیدی جیوه جزای دار وکرنه دا. رقصنافیو مافی مروان آن ناونتویی امستم بداخویانه که دست شانکر کو اف مسئله گل کرد لی ایران راستی قرکرن او زوردریه که بری کوپک آجالی دسلاتا ایران وته. داخویانه داخواز جدادگری ایران هات کردن که جزای داروکینه یلیدیش اکتیویست پاخشان عزیزی بتال بکه و سربست برده. داخویانه دهات دیار کردن که پاخشان عزیزی تنه جبر چالاکیان خوی مروی و حقوقی ین آشتیانه هاتیه بنچاف کردن. هر واد داخویانه ده جزای داروکینه و که جزای در و مروی هات بناف کردن. لامده جن جبو روژین کبایش مشیان روژین کبایش 21 سالی بو خونده کارا زانینگ هوانه بو. 27 ایلونه وندا بو پشتی 18 روژان جنازه ویل قراغ گلاوانه نیزی گنده ملقاسم هاتیتن. لمالا شینه یا عبدالرحمن انچ شین هاته دانین. جنین کو سردانا شینه کرن پشه سردانا گورا کبایش لگورستانا یeni köye hate ve şartın kirin. Malbata rojin kabayişi tevgera jinin azat teja endamenden parti u gelekesin din meşede cikirdin. Jinan de meşede pankarta cinayetin jinan politik u ideolojik eve kirin. Jinan lever işaret kirin ku rojin kabayişi intihar ne kiriye u hatiye kuştin. Jiberviye kevi tekuşina xo haya daviye bidominin. Jinan pişti meşe qaranfil dani sergora rojin kabayış. Gelek berhemen jinan de peşengeha şey terekol de hatın peşkeş girin peşengeha şey terekol apurtukan ko de bazı jotme le bajar qamış ro des beker lugur plan sazi peşenge de bistu de jotme hede bedavi be de peşenge de gelek berhemen jinan hatın peşkeş girin tekildari müjari endama akademiya jinolojiya 5 ale koline Yasmin Muhammed ajans samere ajansa Rojnistra axvi wuha got ruxme ku berhemen jin pirin le civak tim rola zilam divi aliye de zidetir dibine. Jiber ve em hewil dedin Pürtükhaniya jinoloji bi berhemen jinan da agirin u fikre jinan ji civak gere bidin peşandan. Helbe jibu ve gotina hestan u rastya civak rola jina a heri giring jin ya heri ku dikare hesten civak axwe rast rast ragihine. Yasemin Muhammed Daviye de huat beje bengha peşketine jine her wuha mafe jine sereke ya ku de hemu qadin civake de ciye xwe bigere jiber ve jî tevlibûna jinan de pêşenge aşê terekol de pir girîng û biwateye em dixwazin ku jin êdî hêza xwe bibîne û di her aliyê jiyanê de xwe pêş bixe. Hêviya me jî ev e ku hemû jin tevlîvê pêşengiyê bibin û bi xwendina pirtûkan jiyanê penase bikin. Hamasê kuştina Yahya Sinwar piştrazkir û peyama dê şerber devam bike da. Di hejdê cotmehê de artêşa İsraîlê ragihand ku wan serokê ofîsa siyasiya tevyera Hamasê Yahya Sinwar kuştiye. Hamasê derbarê bu yerê de daxuyaniyek belav kir. Hamasê kuştina Yahya Sinwar ku di operasyona ji alî İsraîlê ve hatibû organize kirin de hatibû kuştin piştrazkir. Alîkarê Sinwar Xelîl El-Heya li Xeterê daxuyaniyek da û ragihand ku Hamas dê li ser riya xwe berdewam be û da zanin ku şert û mercên ku Sinwar ji bo agîrbestê destşan kiriye tûgav paş ve navêje. Di nava van şert û mercan de bi dawîbûna operasyonên İsraîlê yên li Xezayê ve kişîna hêzên İsraîlê û berdana girtiyên Filîstînî jî hene. Dema Sinwar li Refaha Xezayê bi devriyeyê İsraîlê re rûbirû hat tevî du parêzvanên xwe hate kuştin. Serokvezîrê İsraîlê Netanyahu diyar kir ku mirina Sinwar dikare bibe xala vegerîna şer û destşan kir ku heta şer nekî ji armancê xwe İsraîl wê têkoşînê bidomîne.
ارتشا اسرائیل دریان سینور ان نابرا سوریه لبنان بمباران کر لگوری سهره دریان سینور ان لهرما قبش نزی باجاروک قصر لبنانه و دریه کدن لهرما قصر باشور روجاوای هموسی هاتنه بمباران کرن تگدار قربانیان آگاهی نات پار و کرن لگوری سهره ارتشا اسرائیل جدسپیکا و جوتمه و 24 ایریش 21 هوایی و 3 بجاهی لسوریه بگانیه. بله گودان جمعن و چند ساعت 11 پیشکش کرن آنا خاطره ودن باش.